Temaşevanê me hêja merheba ji ber bernama geştyar em dîsê pêşberî wan e em li ku ne wek hûn dibînin em kêleka behrê ne em hatin Antalya me got em herin Antalya jî xwe re bibînin herin kêleka behrê me havînî çilê havînî yî divê em herin tatîlê kêleka behrê ji xwe re betlanekê bikin îsal pêv de em xebitîn divê jî em herin cihê wa xweş jî cihê behr lê cihê av lê yanî ez dibêjim ew jî heqê me yî ji ber vî yî me da rê ji Amedê da rê û em hatin Antalyayê niha em li kêleka behrê ne wek hûn jî dibînin çi cîkî xweş ê çendakî dê em ê têkevin behrê jî û em ê kêfa xwe coşa xwe bikin lê min derew kir wele em li Amedê li Egilê ne yanî erê me dilê xwe xweş kir me got em li Antalyayê ne lê em li Egilê ne niha li vir bendav çêbûyî. Vir jî şûna wê bendavê, piştî bendav çêbû pêve vir îdî gel tên vir wek ji bo seyranê him têr û dinên nanê xwe xwarina xwe dixwin û dikevin avê û her wiha tiştê ku em divînin yanî wa qeyqê wan hene li qeyka siwar dibin, keştiya siwar dibin û digerin. Her wiha egil şûna dîrokî jî bi rastî jî vir de jî xuya dike wa kelek li wira ye divê gelek keleyê dinê û cihê dîrokî jî yani şikeftê wê jî pir in. Îro em jî hatin egilê. Yanî belê ne Antalyayê lê hema çenikek wî jî em vêjin digihê Antalya ya jî cihê wekî dinê ji ber ku ava wê heye cihek av lê hebe jî bi rastî jî gelekî rind û xweş e û destê me rê jê nabe. Ji ber vî hawî me jî me got îro germ e îro pêvê çelê avînî me rê herî cihê av lê hebe cihê hênkayî lê hebe ji ber vî hawî me jî berê xwe da Egilê. Belê wek min got niha me hêdê hêdî Di nav ciyê jê dibin wek tesîs şûna gerê. Em ê xwe berra nav wan din û hela binerin ka li vira kar û barê wan çi û kî tê vira û çi dikin. Belê, ka em dest pê bikin. Porto merhaba. Merhaba. Çawan baş in? Baş im, çawan xalo. Sabe. Em hatin Egilê. Hûn divên Egil ne? Eyl ya Egil? Egil. Egil. Em hatin Egilê. Niha li Egilê me dît tu vir rûniştî te tizbiya xwe jî dikişînî. Qey tu betal e? Na, ez şixul im dikanê. Tu li ber dikanê benda qismetê xwe yî? Erê. Belê. Pir baş e. Ev çend sal bû we dikan vekiriye? Du sal. Erê. Ê karê we çawa, îşê we çawa ye? Îş wela baş in. Baş in? Erê. Ê mesela kesê ku tên vira. Erê. Vir bendav çêkirine, baraj çêkirine. Dawiya heftê tê ya nava heftê tê yan qelebalixî çi çax e? Cumartesî pazar e. Sebt û lehedê dibêjin şemû yekşem e. Erê. Ew çax çixwa miletê mesela gel tê? Yani çixwa tê qelebalixîya we çixwa hezar e seda ye? Hezar e. Hezar hene? Erê. Mesela gitên vira çi dikin? Çi dikin? Pêxembera ziyaret dikin mesela. Anî tarî tarî cay tarî cay heye. Ciyê ciyê tarî heye. Erê. Tekne tûrî heye mesela lokanta mokanta. İşte eno nas dikê eno milet xweş e pir xweş e. Erê. Tu te jî li vir tu li ber dikanê yî? Erê dikan ez bavê xwe. Ez bawer im ew wek lastîk wa hene ev wek vana jî tu dikanê difiroşî ne were? Erê simît im. Ev vir merê dikeve avê jî ne were? Erê erê dike avê. Ê ne kûr e Umûd? Na. Na. Wa divê 70 metre, 70 metre çawa ne kûr e? Tu ma şaş kenî. Cihê cihê nim nizme ye. Erê cihê nemz heye xalo. Wira ye. Wira ye he. Erê. Ez bawerim tu zazakî çetir zan ne were? Erê. Ji ber ku zaza ne were? Erê zazayim ez. Ji ber vîya wî Umûd hebkî lê disekine. Me got em veya jî bibêjin yanî Umûd hebkî se ji ber ku kurmancî zêde nizan em zêde wî aciz nakin. Umûd em vê mala te ava em ê xatir ji te bixwazin na û em ê wiha ber avê diherin ala bêçavê. Baş bi xatirê te û em divên berket bê karê te. Erê. Pardon merhaba işte. Merhaba abi. Navê te xêr? Navê min Şiyar. Şiyar navê te pir xweş e bi Xwedê. Şiyar tu li vir çi dikî niha? Tatî gerê ya tu li vir dixebite? Ez dixebitim. Dixebite he. Çi kar dike? Garson. Garson he. Tu çi a ça çayê wan ê ya xwarinê? Xwarinê çay ferq nake. Ha di ku jor e ya jî? Jor. Ha tu li tu li wir dixebitî. Ha. Ê karê te çawa ye? Baş e, karê min baş e. Jê razî ye? Ez razî me ez. Ya wê ye ya tu dixebitî? Dixebitim. Ne ciyê we ye ne were? Ciyê me ye. Ciyê bavê te wan vekirê ne were? Ha ê ma çi di navê ciyê me ye? Îsal çend sal bû we vekirî şêr? Bû Heyşt sal ez bêm qeyey. Ji ma tu şiyar wa kir. Bû heyşt sal e? E. Roja ki vebûyî heya niha tu dixebitê? Na, bû çar sal. Çar sal bû tu dixebite. Beriya wê te çi dikir? Beriya wê min diçû oqilê. Hîna jî derim oqilê. Em derim oqilê em dişoxilin. E. Tu çi xwe bavê te çi xwe pere dide te? Pere nade wele. O pere nade te? Na. Ma tu felaş dibî felaş? Telefonê min digire cilê min digire dibe tamam. Divê ev e he wekî di tiştin neyî. E. Ya ma bera yek carna çend quruş pere têxit bêrîka te jî. Dike cêba min canayî. Carna he û pirayê tu belaş dişixulî. E. E şiyar başê xwe te û tê vir dixebitin saet çi hûn dest pê dikin? Ferq nake ma kînga bû em ser sibê tên êvarê derin. Erê serê sibê hûn tên ne? Ê gi tê vira saet çi tê tê vir dest pê dikin mesela qelebalixî tê hêdî Yek, du, sisê. Pişt nîro tên pirayî? Eh. Giş piştê nîro tên. Çima serê sibê dinayên mesela? Xel ser sibê ew dikin, radikevin, radibin qawaltî dikin înan û tên aşnê dikin, dûra tên nan dixwin. Şiyara tişkî bêjim, mesela ji vir dervî Amedê ji wekî dî jî tên bajarê wekî dî? Ji ku tên pirayî mesela? Batman, Îstanbul, her derê tên. Eh. Îcarê wê hûn ji vir him xwarinê çêdikin û him çay û vir di wê dê. Em pirs kin mesela xwarinek we çi qasî ye em vêjin. Hûn vir buha nafiroşin ne werê siyar? Wele eynî standart. Wele? E wele. Mesela min got ez ê kebabekê bixwim. Kebab abe Adana 25 e. 25 e. E. Yanî normal normal yanî ne zêde ye û ne ne kêm jî baş e yanî. Ê de baş şêr zêde em te negirin. Belkî karê te hebe belkî te her goş moş belkî êk birçî bûna hatine. Bavê te jî mer nexey dibê we sekinan dî milet benda goşt û birçî ye. Wey şîr em dê mala te ava. Temaşevanê me hêja niha em jî em ser hundirê em bêjin di keştiyê de ne. Xwediyê keştiyê jî li ba me ye. Niha me qala wî û keştiya wî karî wî bikin û em ê pirs bikin hala bê rewşa wî çawa ye, rewşa karî wî çawa ye. Belê keko merheba. Merhaba, hûn xêr hatin. Nav xêrê de be. Ha berî ke min ew çi ye ya oo. We ez jî bikişîn. Ev tişta jî heye li vir he? Jet ski heye. Wow babo tam bûyî behr bi Xwedê vira. Belê nav xêr keko? Navê min Binyamîn. Keke Binyamîn niha tu ev keştiyê karê wê dikin were gemiyê min. Giş vana dikin ew em miletê tên em digerîne ew ê zî tên mesela em danî dikin cî sî ew em pîknîkê ew dikin dîsa telefon dikin em tînin vira. Erê yanî sadece ew ê ê tûrê nine vana. Yanî terê hûn nagerîn û wan datînî jî. Mesela li wir cî hene ku merê lê rûnê û pêk seyranê bike? Cî siya darê dara heye erê. Ew ê siya zinara heye. Em danî dikin. Ana dîsa pîknîka xwe dikin telefon dikin min re dîsa em tînin vira. Dîsê dere wan tîne? Ez vira tekne dişixulînim. Ew em xwedî lokanta me zî. Em lokanta em her. Wekî dî çî we heye? Wekî dî jî heye? Na. Ew hevane te her ew jet jet çi bû navê? Jet ê hevalê min. Ew jî tu ne? Na, ê hevalê min ew. Em hebkî jet hebkî vana nabe. Ew buha ye ew he? Na na ferq nake. Buha nine eynî ye. Bira hevalê min zî nan bixwe. Havaya xweş bi para gîş neş mire bi tu dibê he? Erê. Ê baş e. Ê mesela kesekî bixwaze bigere. Erê. Tu wan dive heya ku ku mesela wa adivînim wa li wir hawir jî wa ji wir tê ew keştî. Erê tê milet tê dibêje mesela em saeta kirya dikin vana. Erê. Ew ê dibin tûr davên em tûr davêjin. Tûrê me jî. Ew kela yê kela Eglê. Erê kela Eglê. Erê ew cî tarî yê tunelê wê heye ci mezarê berê heye. Baş merê kar tê ke ew wê kela. Na erê erê tê tê dike meza wê çar hebe. Erê. Çar heb mexara heye ew merdivana weka Ew şikeftana te hildikişe. Jor tunel e. Na na ew kela te got. Ew kela me min wa li wir sekînî keştî jî li wir sekînî min wa berwa der. Sekînî ya na? Dimeşe. Merê kar têkeve ew kela. Hûn li wir disekinin? Yanî em bixwazin em disekinin mesela ew em derin hundirê wî digerîne dîsa em tên vira. Binyamin ew ciyê em zanin keleyê cîkî dîrokî jî tarîxî ye. Cîkî dî jî heye mesela dîrokî tarîxî? Meza hundirê Ergirê de heft heb kel heye. Erê. Wê kela Amînî, kela Selma ew kela Kund Bayquş. Erê. Ew ê din jî ez nizanim wela di heft sê heb ne heye. Hûn gelê tê vir meseleyekê wek me ez hat vira. Hûn wan divin wira ew kelana digerînin yan na? Na vana tek hûn rehet derin. Ew ê din mesela pir jor dayê. Bi navê dimane ya? Na na jor dayê rê tune. Rê tune. Erê. Û ez bawer im Egilê warê pêxembera yê jî ne warê. Mesela Elyesa pêxember bû li vir bû jor da. Jor da hatin û belkî dît. Camî wî hundirê avê da ye. Binê avê maye. Ew Zilkî pêxember jî cêr da bû pir pir cêr e ew ew pir binê da mayî çunkî pişta çem bû berê ya. Erê. Ber ku bendav çêbû beraj çêbû di bin avê ma. Giş bin avê ma. Ew ê Cî pêxemberê da medresekî hebû. Ew zî medresek dîrokî bû. Ew ji wê Erê ew zî binê avê ma. Erê ew medrese ez bêm heşt heşt bû ki ne bû odê wî hebû. Ew pir pir berê bû. Mesela weka Navên çend hezar sal berê bû? Ya ji ses sal. Meza van kelê Asûriyan ê. Asûrî zî dibêjin mesela Mîlatan önce 3500. Erê der heta pênc şeş hezar. Anî 5000 mesela 2000 zî ê me yê mesela 5000 dîrokiya wî heye. Ê baş Binyamin mesela hûn vir dixebitin ana ev keştiya te dajo. Yekî bê siwar be ez mesela. Tu çi xwe pere distîni? Ez özel dişuxilim mesela û ev ê din mesela hûn giş tekne û tekne xwe tije dikin derin. Yek yek distînin. Erê ez yek ez yekê digirim derim özel mesela tu Yek bi çi xwesî? Yek ailekî 30 milyon ê me herê. Û xwe te el a din em yek yek siwar bin? Ew jî ew ew jî 30 milyon e ema tije dike mesela. Sî yekê ra sî yekê ra sî yekê ra. Ma ji dêvla ji dêvla ez herim wir nav heqa miletê ji xwe re a te Her du jî 30 mîlyon ne were? Eyne herê. Wê çaxê me ji xwe re hate siwar bi çêtir e. Wa keştiyek jî derbas dibe ez bawer im. Ew mezheb ew tije kirine ew tije kirine erê. Ew tev lê hev in. Erê. Mesela ayrî ayrî girtine derin giş. Binyamîn divê keştiya min bi vî şiklî kesê ku were bi taybet ji xwe re kirê bike wek mesela ez û van hevalê min ê kameraman tenê wan digire û wan digerîne. Ew keştiyê din ê divê kî were mesela Mezin e jî ji ber ku sed heb bijî sed heb digire û lê siwar dibin û ji xwe re digerin. Ez bawer im ew ê a Binyamîn çêtir bi taybet mere ji xwe re bigere bi keştiyê çêtir e yanî. Belê kekê Binyamîn em divên di karê we de di serî de em divên bira bi berket be û tum û dayîm baş be û niha em ê xatirê xwe ji te bixwazim dê mala te ava xatirê te. Spas oxir be. Riyê we vekirî be. Belê niha temaşevanê me hêja em li ba navê ve çi keko? Jetski. Jetski em li ba wê ne bi rastî ji di emr û emrê xwe de min cara ewil ev dîtiyê û xwedê mere lê nerê em bi xwe ez jê ditirsim newerim lê siyar bibim jî. Êcarê keko serî di merheba ji te çawa yî baş î? Sax bê te şükür dikim tu çawa te baş î xêr hatine. Sax be nav nav xêrê de be nav xêr keko? Nav Ömer. Keko Ömer ev ya we ye ya te yê ne werê? Ey ey me hevalê me heye ana bira me ortax de şoxle. Viya me 30 milyar girtî. Ev ya 30 milyar he? İkinci el me girtî 30 milyar Adana ra me hatine. Ana turî wî dide. Turî me we dere wire qiral mezarî wî baxçeyê dere siwar dibe virê virê. 30 milyon 25 milyon ana bira hevalê me bibe 25 milyon 20 milyon dide. Kî dajo? Ana Mesela va ez hatim got ez dixwazim lê siyarim. Ez ez dajo. Taze dajo. Ana te dajor. Ana kulamış be bira pera rahat be. Ana can legî me heye. Ana can legî tağmış dike. Ana göstermiş dike bira. Ew rê me bide. Erê erê te dibe tana dibira siwar dibe. Tişk Yani ez dawiyê siwar dibim ya ez dajom? Te dajor de siwar dibe. Haya hani wallah ez neverim. Na tişkî nabe. Ana ez te re göstermiş dikim bira siwar dibe dibe. Siwar nabe yani em ser heye diheb ez te ez te siwar dibim abi. Xota ki ez ez neverim. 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 Te siwar dibim. Ez te kulamış dikî dibira ez te re paşê tem bira siwar dibim bira têm. Wa ana duheb duheb hevalê me were têr ana bira saxlem be ana qeza rîskî tune be ana bira were yek wêrê can legî le me zeyê sıkıntî tune be. Dest pê kirin bikişînin jî bela bikişînin jî. Bikişîne. Ha wa çû. Wela çi xweş derê ya. Aha lê xwe ta wa serê wê radib. Saete 140 kilometre der. 140 ser 140 der. Saat saat. Wela firriya. Der abi. Babo Xwedê li kar nêziyar be. Henî kar li keştiyê siwar bibim. Îca te werê li wir siwar Were ez te re siwar ez tek tu. Na ez newerim siwar bibim. Na were were. Wallah ez newerim. Navê çi? Hûn derin heya ku hûn tên? Hûn derin wê re ana Qral Mezarî wê merdîwen heya. Ew mezela heya. Merdîvane re ye. Wê Qral Mezarlixî an wê baxçê de koşe ferîbotê de ye vira Qarşî de vira siwar dibe bira were. Dîsê tê vira yanî awa Tirkî wa davêje digere. Bixwaze mişterî bira bixwaze mişterî wan daqaz dide ana uzun tur dide her wê wê di tura ana di tur dide em didin yanî daqa didin tur didin. Awa hat bi Xwedê me jî yan jî belê meraq kiribû. Na Xwedê newerim. Na wela ez newerim. Ez avê nizanim tu zanî. Îja ji ber vî ew jî. Ez ez diqutibim ez newerim. Bila hevalê me wan lê siwarin. Pişt re tamam. Ê me ez bi xwe ez ne. Ew firên e? Na, wî sadece wî ya. Wî karê dikanê siwar dibe dere. Siwar dibe he. Di berdanê disekinî. Ha viya viya ya. Ha mandala wî zeye. Mandal basmî dike di şoxlî viya. Basmî dike dere berdanê disekinî. Ji ana te ev girê da? Herê me girê da. Girê dayî. Hala bisekir te girê dayî ez wa ez wa lê şerê me ya. Hala bisekir. Xwedê. Were were were. Be. Hala biz hevkî sawa xwe bistînim ya. Belkî ez lê siyar bibim werê. La pir dihejê ye. Na babo na. Ka ka min bigire ez dakevim bê qeza û bê bela. Bê qeza û bê bela. Belê temaşevanê me hêja. Wek we dît ez çi xwaz bi tehlûka derbas dikim sif ji bo ku bibînin. Ya na Xwedê wekîl ez nigê xwe jî navêjim me sif ji bo we ha. Hûn dibînin min çi xwaz tirsiyam dibû ku ez têka tema navêjî. Ez çi xwe bi zonekim yaw. Tamam bes ez were yek dirîv bikim ana bira Çi? temaşek. Çi bike? Ferda anahtar bide me. Te çar bike? Ez zar vedim bi kamera bikişîne. Ha ha tu tu lê siwarê ba ha belê. Ebdê dirîv bikim bira kamera bikişîne. Belê tamam. Kawer. Belê ana ew ê hevalê me bajo û em ê jî wî rê bidin. Belê kerem ki de here. Belê temaşevanê me hêja em çelê avînî denik germ e bê cemed jî nabe. Niha me hatine vira bi Tirkî jî divên dondurma. Min got ez ê kê bixwim û ez ê ji wer tune yî. Zimanê xwe bi dora devê xwe nexin tenê ez ê bixwim. Ji ber ku yanî min destê min vala ye ev destê min vala ye te kamera giran li ser de ye. Keko merheba ji te re. Merheba Feratî. Nav xêrê de bûm çawa ne baş in? Saxbê birê min baş te? Bera sax bi karê we çawa ye? Wela baş e saxbê birê min. Vira dikana te zêde çi derê? Doldurma derin, av derin, simît derin, simît derin. Çikolata çikolatayê. Evana evana pir derin evana. Canê lagît derin. Wala. Ya bi Xwedê yek ji wana ji min lazim ji ber ku ez bi avê nizanim. Yeka wan bi çi ye heba wan? 20 milyon, 25, 3 milyon. Erê. Ev wek em bêjin teker bi çi ye? Teker pêncî 20 milyon. 20 milyon. Ha 20 milyon teker. E baş tê firotin keko vana. Baş ya. Baş ana. Av jî. E ka ez vana buhayê ez cemedekê bixwim ez. Ez doldurma ki Maraş bide. E e belê tamam bide. A Maraşê. Erê Maraşê. Doldurma Maraşê. Wextê doldurma Maraşê. Erê wala. Bira deneme bikir. Eger xweş nebe bira perîzî mede. Na yaw çawa na na xweşê muheqeq ma. Hala bê. Birê min te? Ev çi xwest bû na na nedwan ew çi xwest bû. Doldurma. Milyon ki nîv. Milyon ki perê xalo bide yê. Pera jî ew dide ez dixwim ew pera de. Na na bira bira xalo kîsê xalo bi. Na na ça heqê te ye heqê te ye. Tamam bira te re helal be. Heqê te ye xalo heqê te ye wî ma dibi ma. Perê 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 xalo bide ye ha milyonekê bide ye. Te got milyon te got milyonek ne? Hema va 5 milyon. Ma ne ji kîsê te yî. Ê ser jî nedî. Belê temaşevanê me hêja wek hûn dibînin erebe jî bi keştiya tên. Ez bawer im ji hêla wî ya lê erebê wan siwar dike tîne vir û ja ji vir jî derbas dere. Xalo ev çi mesele ye? Hûn çi dikin vir erebe ji ku tên divin ku? Hûn ji gund ji gund tên e? Em karin çend sewala bikin ev hûn ji ku tên çawa ev mesele çi ye? Ka sewal bikin çawa? Ev hûn bi bi gemiyê erebê xwe dikişînin vira. Em ka çawa çikê tune şimdi? Ha. Rê wekî di tune? Rê tune. Rê pîranê. Were xal were. Were erebe li we nekeve. Rê te got çawa xal? Me got rê hey feqet li vira nizîk bi diham tê. Ha wekî di dûr e he? Na dûr nine Egil'den tê yani şimdi dolaşıyor. Hûn dixin qeyqê û qeyq ketînin. Na qeyek li vira me wtin. Veya veya Riyeya. Tê me ber de berajê wê derê ereba tê siwar dibe. Pera tîne ne warê? Bi bi pera tîne. Na na bi pera. Ev belaş tîne. Walla. Ha, e kî dixebitîne? Ê kê ve dixebitîne? Ya ev ya resmî resmî. Resmî ha belaş tîne. Ha, e da baş. E baş e xalo oxra wa xêrê be em dibêjin. Wa hûn ji gund hatin hûn ê herin. Belê. Me gotiye em ê qeyikê siwarin û em ê bigerin. 30 milyon ji me distan. Îca divê veya belaş e em ereba xwe têxînin em ê bên em ê herin wir tamam. Û em ê ji xwe di nav jî bigerin. Em pera nadin niho ji ber vê wî. Lê ez bawer im heyran zêde ciyê dîrokî wan nagere. Tenê hema rast me rê divi wira. Ji ber vê wî mecbûr em ê perê xwe bidin. Belê hinek xort li vir hene. Li vir jî dikevin avê wek hûn dibînin temaşevanê me hêja ev xorta ji ber ba me yê benda me bû. Keko merheba ji te re. Merheba abi. Nav xêr? Ezîz. Ezîz ji bo avê hatiye virane werê? Erê. Te ev jî li xwe kiriye? Erê. Tu jî wek me avê nizanî? Erê ez pir nizanim. Pir nizanî. Erê. Tu ji ku ye? Ez Diyarbakirê de me. Ez Amedê ye? Erê. Ha. Tu ne Egilê ye? Ez gunda me Egile. Gundê Egilê ye? Erê. Ha. Diyarbakirê de difiroşim. Ma dikanê mirîşka me ye. Ê dikanê mirîşka heye. Li ku? Ê Bağlarê de ye. Ha tu li Amedê ye? Erê. Ha. Îja tu hatî vir ji bo gerê hatiya gundê we wan li vir heye. Te çi qala tişkî kir? Gundê gundê wan li vir. Gundê we li Egilê heye. Erê. Ê tu her sal tê vira? Erê ez têm. Tu salê çend cara tê vira? 10 sal. Dibe 15 sal. 15 sal. 15 15 car. Car evet erê. Ez ê pir kurmancî nizanim. Çima tu nizane ya? Li vir Zazakî ye. Ha, tu Zaza Zaza zanî? Erê. Sekeno. Baş e, sekenê. Am am xelas. Am xelas. E baş ber ku gundê we nêz te her gav tê ne were? Erê. Ha, wele baş e. E ya ma xwe nêz tu çawa heta îro avê nizane? Wele em pir natin baraje em li vir e da core dane. Yani ê me ez li gundê me bi rastî jî gol tune bû, çemeke bû hebkî dûr bû. A nav xwîdanê jî ah bi ses xwîdana xwe jî paqij kim. Çemek hebû gidibû havîn a bostek av diherikî ya nediherikî tenê vê ji jivistanî av diherikî ji ber vî avê me av nedît ji ber vê ji avê nizanim le ê te mesela gund nêzî niha lazim tu wek mehsiya zanî vaye lê fêr bibe va te ev ji xwe girê dayê hûn derin heya ku kure Ku bibe ser Yani mesela ew wa li wir yek heye li wir çend metre kûr e ava wê? Nizam 10 heye 10 heye. Tu çûyî heta wir? Erê. Ew li te yîna were ew li min be ez yerim heya wir jî. Ê da baş e te gotibû nav çi bû min ji bîr kir. Ezîz. Ha Ezîz. Niha hûn ê xwe bavê navê? Tamam. Da xwe bavê navê em we bikişînin û em divên em spas. Tamam. Û di hedê qewet bê. Belê ana xwe bavê navê wan bikişîn. Şevanê me hêja ne keval ji vir mehsî dikirtin em jî hatin ba wan. Keko qewet bê. Saxbê abê. Çend mehsî te girt? Panc, şeş heb. Mezin in çûk in? Normal e. Yek mermesî heye. Ev çend saet tu sekinî li vir? Çar pênc saet heye. Çar pênc saet te pênc heb girtiye? Na na pênc kîlo min da xaldê xwe. Ha te pênc kîlo girt. Min pênc kîlo girt viya çar pênc heb ne me aw re girt. Te ew pênc kîlo da kê te got? Xalê xwe. Te da xalê xwe. Xalê te çi kir? Difiroşin ya hûn ji bo malê? Ji bo malê. Ji bo malê. E kîja Mehsîn ev? Navê wan heye? Navê Qaragöz. Qaragöz. Navê çi min qe nebîstî Qaragöz ya? Îca tu divê te çend kîloyê dibigirî? Îro. Îro. Wata pênc heb girtî ye? Pênc heb girtî, pênc kîlo zî şeş heft kîlo. Şeş heft kîlo. He. Te pênc heb girtiye ya pênc kîlo te girtiye? Min pênc kîlo girtî, viya zî pênc pênc heb. Pênc heb. Pênc heb çend kîlo ye? Du kîlo ye. Du kîlo. He. Pênc hebê di jî bikirê dibê çar û pênc. Îca ana tu digirî te çi avêtî? Te tor avêtiye ya şewqê? Çengal. Ew te çeng yek tenê he? He yek tenê. Tu serê wê çi dixê? Mesiya piçûk. He mesiya çûk dixê. Tu karî rê me bidî ya hey ba te tu yek rê me bidî werê. Halo? He ka ew çenqela te hetune? Çengal heye çengal. Te avêtiyê? Avêj. Te avêjtî he? Em masî tu davêjî. He. He masiyê tu digirî pir mezin e? He mezin e heye. Ê wir de em karin bivînin? Hala bê çiqa mezin e ya? Hala bê çiqa mezin em bivînin ji me meraq kir wela. Ew mar masî jî heye. Oo. Mar masî dev te nake? Oo maşallah. Mezin e babo. Kadin kadin din. Hala? Yekî em karin derxê? Bera nav destê te de neşemite nerê. Ha viya mar masî errek. Ha ewa devî wî de ew çenqele. Ha. Ha. E masiyê dî masiyê dî jî mezin in. Ne were? Hala ka û masiya jî em yekî bibîn saxin wa ji xwe. Ha. Ez bawer im ev masiyana wê Tehma wê jî xweş bin ya çunkî pir mezin in û ew kin. Firê jî maşelle. Aya nîv kîlo heye ne werê? Başê welle. Ena na wa seyda te baş te 5 kîlo jî girtî û van hay jî 5. Ê ev mar mehsî te çi bike? Ma mesî ser birînê xwe çî kir. He. Wa babo divê da datînî ser birînê xwe. Mar mehsî ji bo vî hewî divê başê. Ê şikestî ya cî derketî ya şewitî ev mar masî datînî ser keko? Wala Wala ez na baş. Ê min got te dît dişewite ya nûr ya jî dişkê nigê mere dişkê qirılma. Yanî ji bo kîjan ji bo kîjanê? Hepsine hepsine. Ji bo kîşa baş e? Ê baş navê te xêr bi keko. Musa. Keke Musa em dibêjin qewet bi ji te re. Savê abê. Berket bê. Savê abê savê. Çawa yî baş? Baş im. Sax be. Tu çawa yî keko? Sax be ser çawa. Tu çawa yî xanim? Sax be mala va waz nerim û şilin û nuh ji avê derketine. Çima? Min got hûn nuh ji avê derketine. Erê erê. Hûn zazakî zanin kurmancî? Zazakî zanî kurmancî nêzanin. Kurmancî kêm e? Erê. Ya wayî jî zazakî qe nizane ya. Yani çend gotin nizanim? Em kurmancî awa piçûk zanin zazakî em zanin. Em zazayê viraz zazayê gişkî zaten. Gişkî êgilê zaza ne. Tev de tev de gişkî. Tev de gişkî zaza û nizanim ez bibim kurmancî wele. Abi vana gişkî êgil zazayê me û tev de zazayê kurmancî ema xwe rê elimî ya û qa. Em pir nizanin. Pir nizanin. Xweziya min jî wek we zazakî zanîba mesela hûn kurmancî tu vê nevê hûn fehm dikin ê min ez qe fehm jî nakim. Te ji min fehm kir? Min te fehm kir. Ez te fehm dikim ez nikarim bibêjim. Nikarim bibêjî. Erê. Hûn ji ji Egilê ne ya hûn gundê wê ne? Em Egilê nin. Egilê he. Gundê wê zatî kurmancî gundê wê heye ne em va kurmancî zî em gundê wê zatî elimîn û qazî. Ê gundê wê kurmanc e he? Kurmancê, Zazayê awa navivdane. Hûn Egilê ne, merkezê navendê ne? Erê, erê. Ê hûn çi dikin? Hûn dixwînin ya hûn karekî dikin, dixebitin? Na, öğrenci. Öğrenci. Erê. Derê üniversite ya lise? Lise, lise. Ne zanîngehe yanî he? Ne üniversite? He, lise. Baş e. Te qedandî ya na? Çima? Qediya lise? Na. Çend sal ma? Onuncu sınıf. Ay daha de ye he? Erê. Çi çax diqede? Çend sal ma? Hîrê. Sê. Sê sal. He, erê. Çawa sê sal emrê te çi ye? Maşallah te nerim tu mezin. 17. Hevdeyê te. Erê, erê. Ew çax salek mayê tu dibêjî çi? Ê wî di sal mayê ê me ez mekteb qediya min lîse berda ez înkana doxşixulim. Ha tu çi kar dikin ha? Wela awa em derê xurbetê awa em tê zî viran em xwe re tê viran baraj jî em xwe re awa tişta dikin. Ê mesela xwe te derê xurbetê derê xerîbiyê tu li wir çi kar dikî? Vira de wela tişta nakim têm mala xwe digerim tişta. Na na xwe te derê tu derê derê welatê wekî. Awa de gişti bi awa bo şîş awa de gişti bi ama pir nare zatî awa sê çar mara em derin tê awa em tê xwe re mal. Tê xwe re mal he? Erê. Ê carê hûn tên vir dikevin avê jî ez bawer im û mehsiya jî hûn digirin ya na? Mehsî wele em xwe ra digirin û em nagirin mesela tê xwe ra em dikire avê pir. Mesela ez ev bêjim li vir mesela her kes karek dike tu zanî hûn nikarin li vir karkî bikin? Em dikane em kar bikin. Her giş her tişkê me em kan dikane bikin ama em ava dana xweş e. Wey ama ji xwe rûnê xweş e dibêje. Erê ama daha xweş e. Wellay ji me re bi serefi xweş e. Erê wele te nas dibî. Ê de baş e. Navê te çi bû keko? Sidiq. Sidiq em ê xatirê xwe ji we bixwazin. Me wa dît hûn rûniştibûn me got em hal wextê we bipirsin. Hal wextê xwe hal wextê we hûn divên kêf kêfa me ye. Ne werê? Ewre we. Hûn ji xwe rûniştin ber piyê bahrê yê û kêf kêfa we ye. Kêfa kêfa me ye wele. Ji xwe re yê ne werê? Hûn ji keskî din rûnanê hûn ji xwe rûdinên li vir. Erê baş e ji xwe re rûdinên. Belê em dê mala we ava. Em dê bi xatirê we xatirê we kiko. Xatirê. Belê temaşevanê me yê hêja niha em li keştiyê siwar bûn û hêdî hêdî gera me yê keştiyê dest pê kir. Wek hûn dibînin ajovanê keştiyê me Minyamîn bûne. Minyamînê direksiyon destî wî de yê û ji wek me got direksiyon destî wî de ye. Me bivi ku em ê wiha herin. Belê em niha ku derin Minyamîn? Ana em derin ew ê cihê Kela Egilê. Ew ê tunela wî. Tunela wî re em derin cihê Qral Mezarlixê. Tirba tirba kral. Erê. Ew kralê Asûriyê ye. Navî wî li ser heye ya na? Wina dibêjin kral ikincî Salmanasar. Salmasar. Erê. Salmasar me 20 bû bi rastî jî. Yani navê wî ji navê Asûriyan e. Erê, belê. Ana vî şikefta meze resmê wî jî heye zanî. Erê. Ew ê cî erebe heye ya. El wir şikefte ye. Erê wî şikeft ra mesela tav tam derbas dibe. Erê. Ew ê fotrafê wê çêdibe. Bi cem fîgur heye ya. Sure fotrafê çi çêdibe? Ew ê kralê. Suretî wî lê dikeve. Erê ez ê Ha ew çawa çêdibe ya? Gir ro xwe te ro dere ava. Erê. Mêze bize. Laka. Avana. Kanî suretî wî ala min lê min nerin. Ha ev e. Erê. Ana xuya nake. Ana hûn kanin mesela bibîne. Ana em karin bibîne. Erê. Belê yani xwe ta ro hebe xuya nake. Ro der ber ava. Ha. Ana xuya dike. Li vir jî van şikeftana hûn derbas dibin ser kel. Keley ewr jore kele. Ji şikefta derijor he? Erê, eynî weka ew ê din e mesela merdivan merdivan derijor. Ê qe hûn hûn tê de meşiyan e hûn çûne? Em derin erê. Yanî rê tê de heye ne? Rê tê de heye hundirê wî zî tarî ne. Tarî e mesela vir lê nerin ew şikefta. Qulek wa biçûk e. Qule na na mezin e. Weka mesela erebê tê derbas dikarin dibe erê yanî. Yanî devê wê were teng e lê. Teng e hundirê wî pir erê fire ye. Heval vir jî ji xwe şikefte ne. Ha wa pêlik xuya kir ji xwe ne were. Ev jî derî kelê he? Ew jî derî jor. Derî jor. Û ya vir ev vir çi ye wir? Ew mezarê qral e. Ew tirba wî li wir de ye. Tirba wî li vir e. Ew vana zî gişt wek ji bo avê çêkirine. Erê. Ew şiket zî weke odayê. Weke odayê. Hundirê wî zî weka wê qoltix çêkirine ama qoltix nine ew jî mezer e. Hundirê wî de erê her hundirê mesela şikeftê de du heb, sê heb, çar heb mezer heye. Tirbe heye. Belê temaşevanê me hêja em niha hêdê dî per ji kefta derin û ji wir jî wek kelayekê heye ew divê tirba qral di wir de ye. Ez bawer im tirba wî derxistine lê şûna tirba wî bû û niha jî em divînin wa pêlik jî xuya dikin. Van pêlika xwe ta ku me rê bi jor de hildikişe me rê dikê kela jor. Belê dixwazin rê jî bide ew pêlikana. Belê temaşevanê me hêja gera me li ser avê hêdê hêdî diqede. Wek hûn dibînin muzîka me jî heye. Li ser bi muzîkê re di vê keştiyê de û tu ji xwe li ser avê digere di nav van çiyana tu digere bi rastî jî tehmek wê heye nayê gotin û roj jî ga derû ga tê muzîka me jî her derê xweş dibe. Navê muzîka me çi ye? Wesê. Ha got wala. Lê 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 wesî ya lê jê xweştir pir xweş bi Xwedê va êdê dijî em em derin dike biqede lê bi vê muzîkê em biqedînin bera hemkî piçkî hûn jî muzîkê gudarî bikin belê. Belê temaşevanê me hêja em gaştin dawiya bernama xwe. Em îro li ku bûn? Em navçeya Amedê Eylê bûn li ser bendava wê bûn. Em ê niha xatirê xwe ji we bixwazin. Em divên heya bernameyek dê. Bimînin xêr û xweşî û bi xatirê we teva.